Em wekî Jineolojî bi nav dikin. Çima Jineolojî, çima Rêber Apo tiştekî wisa pêwîst dît, ji bo jinan taybet tiştekî wisa pêşkêş kir, em vê tiştê esas dibînin. Ji ber weke jin heta roja me yê îro, weke jin em her tim xwe derveyê ilmê dibînin. Zêde zane nayê dîtin. Kêm, belkî hinek dayikên me yê temen mezin, emrê wan mezin, ji wan însanan re dibêjin erê dayikekî. Lê li ba jinê ilmekî, zanebûnekî pir pir mezin ya bi hezaran salan heye. Feqet ev zanebûn pir zêde bi qîmet nehatiye dîtin. Ez tiştekî dielimim, dayê Zozan ji min tiştekî dielime, ez ji dayikê tiştekî dielimim. Wisa wisa zanebûna me pêş dikeve. Ji ber ku jin ancax bi hevdu re dikarin zanebûna xwe pêş bixînin. Her yek ji me tiştekî dizane, ev zanebûn dema kom dibe dike gelek. Bes dema her yek ji me di şexsê me de dimîne, ev zanebûn zêde pêş nakeve. Yê Xwedê me dibî hima her tiştekî mesela yê bi jinê ve girêdayî bê û yê baş bê jinê re me dibî ev mesela ji me re bike. Yê tu zanî jina ekser jina weke jina Êzidî çavit girtî bûn, guhit girtî bûn mesela me tiştek nediye û me tiştek nizaniye ne me xwendîn zaniya û ne me tiştek zaniya bes bin weke kolatiya zilam de bû û a dewletê jî mesela a dewletê jî a zelam jî Mesela pîstir bû ser jinê. Yanî heke zilam çû va cihekî weke zilam bêtir weke henekê xwe mesela bi jinê dikirin û naştin jin pêş de çê û naştin jin silehê hilgirên ha. Mesela berî ez weke tevlî meclisê bibam heke êkî telqe berdabû min tilê xwe tê guhê xwe dikirin min digot berz esa wan neke. Yanî mesela piştî min berdayî min gote hevalê xwe. Min got gelek efsenehî bû, min got gelek xweş bû, em fêrî silehê jî bûn û bi rastî me divî her tiştekî baş hûn jinê re bikin. Û mesela jin ji bin kolatiya zilam derkevê, bere jin azad bibê, bere bizanibê gava xwe çawa bavêjê. Yanî me diviya tiştekî baş ji jinê re bête kirin. Rastî fermanê em gelekî êşane bi vê fermanê, heta niha jî qîç û dayikê me li destê dijmin de ne jî. Çavê jinê vebû, fikrê jinê vebû, jin fêrî her tiştekî bû, fêrî silehê bû, çû eskeriyê, li meclisa cihê xwe girt, li her tiştekî de jinê cihê xwe girt, zanî mesela kî der cihê wê ye û çawa gava xwe bavêjê. Mesela jinê yanî xwe fêrî her tiştekî kir. Niha mesela heke berê me kamîra û ew dîtin rastî min gelekî eyb dikir. Min gelekî min dîm pişta xwe pê vekir min got ber min der jî neyê. Mesela ma niha nikê ez karim çendî bipeyivim jî û kamîrê re jî adiye jî. Ama mesela çavê me vebû, mejê me vebû, guhê me vebûn em gelekî kêfxweş in e. Piştî fikrê serokatî hatî mesela Ketî serê jina êzidî de. Jina êzidî azad bû, jina êzidî rê nas kir, gelek tiştî baş fêrî bû. Yanî min dixwest ez vê bêjim û serkeftinê ji we re. Niho guhê xwe hûn hemî binê berî jî heçî jina bê mêr ve kar hemî dikir. Pîrganî dikir, şuxli hemî dikir, ço li hêfê alemê dirwani dira ya bê mêr ve kar dikir. Ya mêr ve nikarî ji mala xwe derkevit here kole bû. Lê qewlekî Êzdayetî de Êzdiyan de dibêje, dibêje ne jin însan e, ne zilam însan e, dema digihêjin hevdu nû însan çêdibe. Ê esasîn a tiştê çand e ku em pêwîst e jiyan bikin ji ev çand e. Em nû bibin însan. Em ji kolebûna xwe, zilam ji desthilatdariya xwe hinek berde, em ê wê demê bikaribin Rastî jî jiyaneke azad jiyan bikin. Bawerke nihoke gelimê kelandî heba û çoba êş te herçend zirx kirbane berde ji vî goştê emelî î fesixî em herin bînin bixwin çêtir be. Keçik wisa bielim te wî şuxlê berê ji xwe re. Lo bikelîne bikte meyre ji xwe re. Wisa weka tiştê me yî tarîxî me vî keçikê me jî bizanibe. Hemdullah şuxul hemnê em êl heta hetê emrê min jî Em zanine şixula hemî çi genimê kelantî, çi teşiyê, çi gênim û kutanê, çi lihê paçiyê gemê, çi tenûrê xwe çê bikin. Weke gotî em zanine hemî û me hemî kiriya ev şixulê hosa. Tenûra çêkirinê jî heta piştî fermanê ez hatim bawerka min sê tenûr bi hev re çêkirin, min gote keçika ela hûn werin ji min re bistirên. Hay em nizanin belê tam hûn bizanin em çawa mû kinê, çawa xwê kinê, em çawa lê kin. Wisa ma keçik elimandin, li cem me vê hûn jî cî wî vekin û hûn keçikî milet jî werine bawa. Û her car hûn bêjin filan rojê were em tişkî çêbin. Û tiştê berê li guhbel de hene. Ma liga mala avî ji hê tiştê me yê berê ji bin derkevin. Ev hodê genim û kutanê derkevê, ev cerrê em kine bin erdê derkevê, teşî heta niho nêv me de hene, em hê teşiyê botî çêkin, nêv me de li guhbel de hene, hûn jî cîgî vekin botî zarê me jî bielimne wî karî bikin bizanibe ev xwarina eşayî de çawa ye û xwarina ji derveyî botî tê. Girtê ji Tirkiya were, ji Îran, ji me re were ew xwarin çawa neqence. Û ji aliyê gotî zaroka ve jî heta niho em nahêlin zarok jî heçî jina gotî bîrê were em tokê zarokê xwe re çêkin çima da ji bîra nekin li cavê spiya li bin cilkê wan de em çêkin zarokê kiçikî bawerke nûbûyî ba gunê wê zarokê stê mirov e. Heta ew zarok mezin nebin ew neşte sûkê ji xwe re cilgan nekirin cilgê wê li stê daka wê ne. Lazim e ja daka wê bielimî de wan toka li xwe bike ge mezin bû de her ew tokê wan ê lê be wisa daka wan wê zarokê bielimîne piştî mezin bû de ew jî her ser wê tokê be û sera êzidaya xwe be. Min xwest ez vê bêjim. Me dîtî em gelek kêfxweş bûn gelek tiştê me bi xwe nizanî. Ez kêfxweş bûm vî tiştî jî û a dijî me diya her tiştekî î baş bê ew jinê re bê bere bikaribê ji mal derkevê bere bikaribê ji xwe re bigerhê. Niha min bi xwe ma em kêm deriketin. Heta em neketine nêvê weka fikir nekete serê me de û em neketine nêvê rêxistinê de me tiştekî wiha nizanî. Ma kirîka wekan çawa em hevalê xwe guhbel ya hevalê xwe dîtir hima îhtîmal min hevala dîsa nas nekiriba ew di gundê me de bû.